azad berhema vîna şehîdan e, şehîd xwediyê nirxên herî giranbuha ye, şehîd rûmeta gelan in, ji bona jiyaneke azad û bi rûmet ji gelê xwe re biafirînin rihê xwe fîda kirin. Dema we baş be guhdarên hêja û delal, guhdarên Dirbêsiyê FM, em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka îro li ser jiyana şehîd Amara Botan. Nasnameya şehîd wiha ye, Navê tevgerî Amara Botan, nav û paşnav Reşa Ehmed, navê dayikê Emşa, navê bav Beşîr. Cih û dîroka ji dayikbûnê 1992 yan Dirbêsiyê, cih û dîroka tevlîbûnê yekê meha yekê 2011 Dirbêsiyê, cih û dîroka şehadetê pêncê Nîsana 2015 Serêkaniyê. Ji bona em bêhtir nas bikin li ser jiyana şehîd Amara Botan me berê xwe da malbata wê. Ez ca Reşê me, li malê navê ye Reşê bû, ket nava vara bû Amara Botan. Û çar lawikê min in û sê keçê bûn. Yek şehîd ket man di û el Cideydê me û reşê li Cideydê çêbû û zarok bû çûçik bû her tişt dikir. Em wer li duwê bûn. Diçû medresê û me çû wê tanî û ew dihat digiriya û bavê wê wê dibir. Heya me wê nehdeh sefa şand medresê kezeba me reş bû. Û mezin bû goz nema derim medresê. Çû defterê sefê niha kirin gozê sefê niha biqedimînim. Bavê wî got na qîza me nabe got belê zê ê niha biqedimînim. Me ê niha qedimand. Dîsa nexwend got herim cem xeltîka xwe bielimim xeyatiyê ji bo ez herim çiyê ez çekê gerîla bidirim. Mehkê du meha li cem wê jî ma û hat malê got zê herim nav hevala. Me kir û nekir got ez ê herim. Du meha Xwedê li ser be min di ber da û neda min pê nikarîbû. Piştî du meha me got em birê me ji Xwedê re. Bavê wê û birê wê wê anî Dirbêsiyê cem xaltîka wê û xaltîkayê wê selimandiyê. Ew ji birê xwe nedixeyidî. A birê xwe bi a bi cem xwe û bavê xwe nedida. Li medresê şatir bû. Ew xwe xwe diçûn medresê. Te digot çi digot ez ê bikim. Kutil çêdikirin, şamborek çêdikir, çi xwarina li dinyê heba xwarinak wê çêdikir, kesî çênedikir. Helwiyat werê. Hinek bîranînê wê hene di bala min de emalê me dihatin, bavê wê nedişt her nav emala, ne ew û ne her du xwehê wê. Got şelek ya bo ji min bînê û got zerim nav emala, got kes ji we neyê alî min, bes got wê ca me karê min bike. Min karê wê dikir û ew çû pembiyê xwe. Mehekê. Şelê xwe dane girt aha xwende xist şelê xwe. Û ez û bavê wê jî çûn alî wê û xwa wê û min jêr xwarin dibir di ber derî de bû û şelê xwe dane girt. Qirşik nema, terektor hat qirşika baco qirşik tune ne ardû tune yê. Me tifik çê kir, digot ya dê tu her li malê rûnî û xwarina ser tifikê giş li min cî ez ê jî di ber wê di rûniştama reşê digot ya dê tu dey neke. Wê agir bikira, wê xwarina xwe bikelanda, mêvanê me serê ke eyn yek ji reviya bûn hatibûn malê. Wê xwarin çêkira bida ber wan, dibû sibe erebûka xwe radiştê û bi qilaça diket. Darkê pembo dineqand. Pênc erebok, şeş erebok hundir tije dikir ji bona ku xwarinê pê çêkir. Me yê livîn vekirana wê digoya dê veke min ê vekira wê li ser mekînê rûnişta giş didirût û digo her tu destê xwe nadê. Wê bi elîf dagirtana doşek, wê bi derribandana. Nediştine dest bidê min. Çûbûm pincar. Goya dê xwarinê çêkê û hevala viyan hatiyê zê bînim malê. Min jî çû pincarê xwe anî, min neqand, min keland, min li ser mecra danî. Û Beşîro ji reşê li telefonê xwe, Beşîro ji reşê li telefonê dixin naxê, dibê çûye sînaa. Wele me dît telefonek me hat. Telefon hat xwa wê got, Ya bo ku vera ca min ne li cem te be. Ku ya bo ku ca te ne li cem min. Min jî devê xwe kirî te guhê xwe kirî ber telefona wî. Ku ya bo ku reşê şehîd ket. Ku va wê anî nimeşfê. Û kes nebîne. Riya şehadeta wê li ser megrefonê min got pîroz bi ji Apo re ji vir heya Imralê. Ana bêlin em herin em ê jî herin em ne poşman in. Beşîr Şêxê Ehmed, bavê Şehîd Reşê bi nasnaman Amara Botan. Xwedî biçûkaniyayê baba di nav zaroke zane bû, jêhatî bû, gelkî xurt bû. Heta di medresa xwe de qebedayî bû. Yanî kesî zordestî nikarîbû lê bikira. Di destpêka şer de karê xwe giş betal kir. Nema tiştek di malê dikir. Ya bo gozê herim tev hevala. Got mistehîl e, ez ê herim nav hevala. Rok û di du û sê û deh û 15 me nikarîbû pê. Rokê hat ser serê min, ya bo gotin min bi camêrî di herê lê ez herim herim. Ti nahêle ez ê bê te herim. Ez hatim Dirbêsiyê. Baba min got hatim min keçek xwe tevli partiyê bikim. Gişa teşekir kir got ya bo em teşekira te dikin. Ez vegeriya malê min got reşê emşa kara reşê bik. Çekê wê dagirt. Çentak jê tije kir. Me wê anî cem xaltîka wê. Bîranîna wê piştî gi hevaltî çêbû nav li min nema dikir. Hevalê Beşîr werê û hevalê Beşîr werê. Îca her gi dihat îcaze ji me telefonê dixist. Ya bo digo firavînê me çêkin em ê bên. Dihat. Ê min meyîz ê gi derba wê gi ez kuştimê. Roja gi ji mir telefonê xist ya bo go ez û Viyan em ê bên firavînê bixwin. Go Viyan dibê ez ê bavê te bivînim. Me firavîn çêkir. Me cahez kir. Hem şî me go em ê pincarî jî bidin ber wan. Cayê pincar çêkir û telefon ji mir hat. Ku bi Xwedê reşê çû. Gula ilmê şehadetê ji min hat, el malê bûm û ji min telefonê xist xwaka wê goya bo bera ca min nebîne. Ê min nikarî bi xwe. Ez di telefonê digiriyam cayê fehm kir. Dê ez şehadeta wê ez pîroz dikim li xwe jî û cemîê îsanê paqe jî di partiyê de ez şehadeta yê pîroz dikim. Ez Şêxa Abdurehman Hemo mim, ez xaltiya Reşê mim bi nav Amara. Ez yanî Amara çi qeysî ez qalayê bikim ez kêm dibêjim û ez zêde nabêjim. Yanî Amara destpêkê di carna dihat cem me rokê berî şehadeta wê hat cem me sûret digirtin. Sûret ji me girtin min got wa reşê min got ma çawa bû ji te ev sûretanê pir keçê tu şehîd nekeve. Keniya destê xwe avêt ser piyê min got na xaltikê got na na got şehîd nakevim. Got du cara hadis bi mir çêbû. Em şehîd neketin û em nema şehîd dikevin. Min got reşê bi Xwedê yadê tu hûrik î, ew ti carî şehadet bi te nikare. Yanî tê xwe xelas bike li ser tişta. Bîranînê wê çi xweysî bêjim ez hindikî dibêjim. Yanî bi mezinar mezin bû, bi biçûkar biçûk bû. Yanî li cem hin kar û dinişt ew wê rûniştî ti carî yanî di gubera ner re dayîm li cem me bi yanî ştexaliyê wê xweş bû, giş bi kêf û henek bû. Mere jê aciz nebû. Çi xwestî li cem mero baya mere jê aciz nebû. Dan stendina wê digo her tişt illa xaltîk. Digo her tişt li altiyê alîkî û xaltîkê min li alîkî. Digo hezkirina ez ji xaltîkê xwe hez dikim, ez ca xwe jî hez dikim bir ji xaltîka bêtir. Yanî em gelkî kêfxweş bûn bi tevlîkirina wê nî a YPJ'ê. Em gelkî kêfxweş bûn û yanî destpêkê jî di em yanî bi hevala re bûn. Bes wexta ew jî tevlê bûyê manewiyatê me bêtir xurt bûn. Ê bes wexta şehadeta wê wê çaxê ez û xaltîka wê me xwe hazir dikir di em ê herin merasimê şehîdekî. Ez çûm cem wan di em ê herin meşa şehîd. Rabû telefon hat got wela telefon hatî got bê. Reşê şehîd ketiyê. Bi rastî me bawer nekir. Wexta ku şehîd ketî me bawer nekir me got ne yanî nû bi rast şehîd ketî. Rabû em bi dayikayê û bavê wê diştexilîn me got tiştekî wilo heye got erê heye. Rabû ja em li vê dera em çûn serê kaniyê. Û ew jî dûr çûn, em çûn giva şehîd. Rastî yanî cibarî me re aciz dibe. Bes di pişt re jî em kêfxweş bûn yanî me got bi serbilandayiyê û şehadeta wê û elf elhemdullah yanî şehîd be yanî em jî wek ev dayikê şehîd a û xaltikê şehîd a em jî pê serbilind bûn. Ji bo hemû şehîda ez. Xwîna hemû şehîda li Serok Apo û li YPK û li YPJ'ê ez pîroz dikim û li malbatê şehîda û bera serê wan li ber şehîdê wan bilind be û şehîd namir. Ez Îva Ebdirehman Silê me ji bajarê Dirbêsiyê xaltiya şehîd Reşê me bi navê malê Reşa Reşa bû û navê nav herekê de jî Amara Botan bû. Bi rastî em çiqasî ser şehîda biaxivin jî em mafê wan nadin. Em heqê wan nadin ji ber tu çiqasî bi me re biaxivî jî yanî heqê şehîd me re nadî. Bi rastî şehîd Reşê destpêkê di wextê biçûkanî di sefê siya bû wê çaxê li Dirbêsiyê xwend. Ew mala wan li gunda bû dayikayê bavê gobera cem we bixwîne li Dirbêsiyê. Bi rastî pir jêhatî bû. Bes çîkek wê hebû li medresê jêhatî bû. Wextê dayik û bavê dihatin li dû wan pir digiriya. Li dû wan digiriya heya diçûn. Rojek sax digiriya heya me dihişt dayika xwe û bavê xwe ji bîr bike yanî dîsa veger medresa xwe. Salekî du sala li cem me bû. Piştre çû li gund xwend. Piştî bû sefê hefta medrese li wê de tune bû dîsa hat cem Dirbêsiyê. Dîsa salekê xwend du sala piştre çûn Şamê. Çûn Şamê ew jî çend sala li Şamê man û vegeriyan gundê xwe. Bi rastî pir ji me hez dikir. Ji mala kalik û ji xaltîka pir hez dikir. Gelkî a ji min re ne qîza xwe min bû. Ji min re ez min digot qey xwe hek min e, ne qîza xwe min e. Ji ber gelekî ez jê mestir bûm jî ew biçûk bû bes gelkî me ji hevdu hez dikir, me ji hevdu fêm dikir. Pir Şehîd Reşê yanî çiqasî ser wê bêjim nizanim ez heqê yê nadê mê. Gelek tiştê yînî xweş hebûn. Di demekê li cem me hat ez midirûtin dikir dihat li cem me got ez ê jî bielim midirûtinê. Got ji ber ez ê bielim ez belkî herim nav hevala ez li çiyê cilê hevala bidirim ji wan re. Got wextê ez zanibim ez ê cilê hevala li wê de ya derek kiçekek wan biqete tiştek pê bê ez alîkariyê bi wan re bikim ez ji wan re çêkim. Ê min got temam alî min bik tê tu jî fêr bib bielim. Demek baş li cem min ma, wê çaxê destpêka şoreşê bû. Em diçûn meşa, em diçûn çalakiya. Destpêkê li vê derê arme datanîn, her arma me diçû datanî. Ew jî bi me re bû, me kêfayê pir ji hevaltiyê dihat. Tim digot zî herim nav hevala, digot yanî riyek me hebe, riya me a nav hevala ye. Rojekê em li malê bûn me dî bavê ji me re lê xist. Got wela got Reşa dibê daxwaziya min ez herim nav YPG'ê û YPJ'ê ez bibim tevlî YPJ'ê bibim. Bi rastî şehîd Reşê şexsiyayê pir xurt bû. Şexsiyek yanî bi zaroka re bi zarok bû bi mezira re mezin bû. Yanî li cem her kesî rûniştaya ti carî insan jê aciz nedibû. Ji ber peyvê wê tim dev li kem bû. Yanî yek zarokek pêr biştexiliyaya bi wî zarokî li dev kem bû, mezinek pêr biştexiliya wilo bû, yek bi temen mezin baya tim digot yanî reşê digot reşê tê hezkirin. Digot em naxwazin reşê tim li cem me be yanî em pêr biaxivin, pêr biştexilin, pêr bidin û bistînin. Reşê pir pir yanî ev tiştê wê Gelekî balkêş bû tim tişt jê dixwest fêrî her tiştî bibe. Bi rastî Reşê gelek tiştê wê jî hebûn. Şifêra seyarê bû. Bi rastî heta bi mitor jî. Digot belkî carna heval jê be seyare tune be, mîtor hebe heval tiştek ji wan lazim be nikaribe heval nikaribin hev vê riyê diherin elimî bû heya ajotina mitor jî. Digot ez bereqe ez her tiştî çi tiştê hebe Ez fêrî bivê mê ez tişkî min kêm tune be. Çend cara jî birîn bû. Bi rastî me digot ma di reşê ê te tu hexwasî birîn birîndar dibe xwanê şehadet nikarib te. Digot na digot ez hûrik im tim heval ji min re dibêjin reşê tu hûrik î ti carî şehadet nikarib te. Wextê der bên tu xwe tê xwe kî de wê cî ji te re hebe. Tê şehadeta şehîd reşê em li malê bûn nîro bû. Em li mal bûn me xwe hazir dikir em biçiyana merasîmê hevalekî şehîd. Telîfona min lê ket. Telîfon lê ket bavê şehîd Reşê bû min jî got wela min got ez ranahêjim telîfonê min got ji ber em xwe hazir dikin em ê herin merasîmê şehîd wê biştexilê te wê em ê biaxirin ji ser merasîm. Lê xist carekê min ranehiştê cara dida. Dîsa lê ket. Lê ket min ra heştê çer wextê min go elo go go îva go Reşa şehîd ket. Wextê go Reşa şehîd ket bi rastî me bawer nekir. Pir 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 bi êş bû. Em şehadeta şehîd Reşê li miletê Kurd, li Serok Apo û li malbatê şehîda em pîroz dikin. Em spasiya malbata şehîd Amara Botan dikin. Bi vî rengî em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Heya xelekeke din hûn her şad û bextewar bin.